Heyla merûmê merûm ezim di dara dinê da Heyla merûmê merûm ezim di dara dinê da. Me dî eskerekî giran rabû ji Wanê, ji Wanlixê, ji Qerekilîsê, ji Dûtaxê, ji Patnosê. Berê xwe dabû Gulpinarê, berê xwe dabû Noldizî wêran tê pêda pêda. Ka tu bala xwe bidê van kûçikê cendirma, devê top û cebilxana li koz û kulfetê eme girêda. Bibê yo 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 Axa û wezê rebena bavê hindî şarê veşo miyo yo ay axay. Bêle yo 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 Medî lezgîn bi sêdenga gazî kir ebabe kir biran oldu zîwêran li gaze Heke kon oldu zîwêran li gaze Ez bi serê Şekir Axayê girawî kim, ji do edir esir de qol ordiya Wanê, min û Eliyê Şaqûlî Cewher Axa ecele mitliq me dixaze. Ebabekir digo lezgîn bira nabî keko wele nabî bîle nabî. Bi Quranê destê şêxan û melabî tu ji xeberê birayê xwe bigî. Tu siwar nabî di kavla Wanê de peya nabî. Ez ê rabim bi destê çol û çocixê xwe lezgînê birayê xwe bigirim. Berê xwe bidim hidûdê Şêx Mehmûd, hidûdê Şino Sadlet, hidûdê Îngilîsîranê de peya bim. Lezgîn digo Ebabekir nabî keko wele nabî bîle nabî. Ez bi Quranê destê şêxan û mela bî. Ew ê birayê te siwar bi siwarekî bi kubar bî. Bi tevî Eliyê Şaqûl û Cewher Axava li qonaxa Qol ortiya Wanê peya bî. Ke gotine tirse û qeder yaziye ku Rebbê Aliyê li jorê yazmîş kirine amena li jêrê betal nabî. Heta namûsa min û birayê min paymal bî. Dunya bo ji bila serê me ji dinyayê re bî yo yo ay axay. Bibê yo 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 Axa wezê bi rebina bavê hizmî çarê veşo mi yo yo ay axay. Ev saza kurdî ye yanî wahî. Bêle yo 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 Min dî lezgîn gazî kir ku eba bekir. Keko payîzê hiyamê beran vê berdanê Keko payîzê hiyamê beran vê berdanê. Ka tu bala xwe bidê xanima ji doda bihîstiye şarê rej avêtin ser kitanê. Belkî kula Xwedê bi şeş gula bi têkeve derê mala qol ordiya wanê miletê vê qorxanê. Çawa bi fesadî bi şeytanî ketin binê lezgînê kurê Şekir Axayê girewî berê wî dan kavla wanê. Belkî Rebbê aliyê kula xwe bê xiderê mala waliyê Wanê. Çawa destê va zilama kirin darê kelemça. Dani pêşiya seysan û kûçikê cendirma berê wa dabûn ser cada westanê. Li orta erdî şiwanê tu bala xwe bidê li ser ca Şamîranê. Ada devê barê ti îfade nedanê gule deste deste berdanê. Li kesekî xwedanê xêratine cabekê bişîne bê ebabekir agirê sor bi mala bavê te keto. Gulekî berî bedena lezgînê Şekir Axa dane. Ort ocaxê mala Şekir Axa anîne ber wêranê. Bibê yo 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 yo. Axa wezê birebena bavê Heznî siyarê be şomî yo yo Axay Ax be yo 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 Sibey mi dî Eba Bekir gazî kir ku lezgîn o bira wele nabî bile nabî Dor bi dora birayê te birayê te sar bî sarekî bi kubar be. Ez ê bi destê çolix û çocixê xwe û lezgînê birayê xwe bigirim, heberê xwe bidim fêzbengê hedûdê şin û satla hedûdê Îngilîsîranê de peya bim. Keko bila wisa wesiyet li canê birayê te ketibe. Heta dinya xweş ava be. Zarokî mala Şekir Axayê girawî sax be. Heta li roja mirinê qesasê serê simbêl kurtê tirkan û cendirma be. Mi bê yo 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 Axa wezê birebena bavê Hindî siyarê be şomî yo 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 xay. Belê temaşevanên hêja bernameya Awazên Zêrîn hefteyek nû carek dî li hember we rûdine bi dengbêjek gelek bi hêja re dirûnê li hemberî we. Em hewl didin wek hemû bernameyê me ev bername me ya ku nuha hîn temaşe bikin jî em bijî kêfxweşiyek bidê hewe. Em hêvîdar in ku hîn kêfxweşiyê ji me digirin çunku bernameya Awazên Zêrîn bi nava xwe de me got ya cih û warên Kurdistanê teva dengbêjên Kurdistanê yê bi qedir bilind, hemû jî ji hevdu qedir bilindtir in. Yê hemû ku ji hevdu hêjatir in. Tên li ser ekranê we vê hefteyê jî em bêjin dengbêjek me gelek bihêja heye. Ew ê kilamê xwe bixwaze çîrokê xwe jî me re parve bike. Carê dî bi kilamên wî yê xweş û dengê wî yê xweş em bi hev re guhdar bikin. Niha em bi hev re berê xwe didin mêvanê xwe li Êlihê mamosteyek hêja. Mamoste Abdulazîzê Koçer li ser ekranê me. Mamoste tu bi xêr hatî. Ê wela ez sax bî gelek teşekur gelek spas. Spas xweş bî. Mamoste berî em werin bernameyê em dest pê bikin. Te ji me re hinek çîrok vegotin, te qala Behlûl kir, te qala Harûnê Reşîd kir. Wek dîtir jî em bêjin gelemperî bûyerên ku berê Hinek dîtirek wek hafiza te de zindî ye. Belê. Ewsa. Belê. Yani ew tiştek gelek baş e. Em hêvî dikin mesela em bêjin dengbêjên me. Çunku ev çandek e. Yani Belê rast. Vê çandê çiqas mirov karibe rast û baş bidê kesên ku mirov temaşe dike yan jî kesên ku mirov guhdar dike mirov bidê hîskirin ew ê gelek baş be. Carek dî em jî tu bi xêr hatî. Eyvallah sax bî. Hinek em tişte dest bi kereng. Lê emrê te pir dirêj kî inşallah. Gelek sax bî spas. Ez Evdilezîzê Koçer ez dengbêj im. Ez sala 1950 li Didûyê bajarkî bajarê Farqînê li gundê wê Helêliyê ez hatime dinyayê. Emrê min 15 sal bûye min dengbêjî yanî keyfa min aşqa min jê re hebû min baş lemîş kiriye. Heta îro Ez dibêjim. Yanî 15 salî em bijin ev meşa te dest pê kir heta vî temenî jî berdewam dike. Hê jî berdewam e û ez hê jî dibêjim û wele ez ê ji dengbêja re tiştî bêjim izna te hebe. Kerem ke mamoste. Ez ji pitûnê dengbêjê Kurdistanê re zaf zaf silava dişînim yek û wele hêvîkî min jî ji wa heye Bila kilama xiran nekin. Belê. Orjînala kilama xiran nekin. Ew ew kêmasî heye yanî niha? Erê heye kêmasî heye ez guhê xwe didimê mesela televizyona de gelek gelek xira dikin hinek kilama. Ez dibêjim kilama ku tu nizanbî bila nebêje. Belê. Yanî zaf in kilam yê tu bizanbî bêje. Yani yê mirov nezanibe dema ku mirov gotinê wê şaş kir kesên ku em bêjin wê stranê guhdar dike wê şaş hîn dibe hin tişta. Şaş hîn dibe tabî. Rast e. Mesela te dî gava mişter min got min got mêrik xezalê hêlî hêlî dibêje. Ê dibê xezalê yelî yelî edêna xwe dimê gêncê me jî eynen dibên yelî yelî. Ez rojkê nava de min gotin kuro min got yelî yelî ne yelî yelî ye. Xezalê hêlî hêlî. Te kir. Îca hûn yani heqîqet jî gencê me yanlış yani oranmış yani hîn dibe. Em jî hînbûyîna wan biçek şaş çê dibe. Tu dibêjî divê ew jî bê rast kirin. Dûz kin erê. Bila rast kin. E wallah. Belê mamoste zaten te gotina xwe got kesên ku me guhdar dikin taybetî ciwan ez jî baldar bin. Ez zaten Evdilê Koçer çi gotî em bi hev re bûne illa. Belê. Û ez jî bi Xwedê ew wisa me. Bernameya dijîn gî me me ew em jî tevlî bername awazên zêrîn kirî me ew jî gelek qala te kir. Belê. Berî ku em werin vê de jî bi rastî dengbêjin em bijin wek êlihê de wek dengbêj tê nasîn. Teva jî Pesnê te dan. Em hinek wisa bêjin. Ez zaf pişta bejna xwe li ber watim. Ew şerefa we ye. Zaf teşekkür. Ji me re jî bî bî no bî qismet. Yani me gelek xwest em xwe hinek bigihînin te. Niga îro bî qismet û bernameya awazên zêrîn tu bî mêvan. Em gelek kêfxweş in. Em kêfxweşiya xwe ji ser çavê min rew nehatine. Ji wir heta çavê min. Te Em bibêjin te got 15 salî mesela dengbêjî dest pê kir. Apo. Peki ev em bijin çawa çêbû te jî berê çûbû Paşnavê koçeriyê tişt xulî niye. Tu dixebitînî. Em bêjin ev koçeriyê dest pê kir an jî wekî nava civakê de çawa Xwedê ez şerm dikim bêjim. Na na em şerm nakin em bibêjin. Emrê min 18 sal bû ez aşiq bûm. Belê. Te fehm kir? Erê min fehm kir. İnsan gava aşiq bibe û ew aşqa wî negîjê sersem dibe û dibêje dibe dengbêj jî û dîn jî dibe û her tiştî jî dibêje. Her tiştê derdikeve. Erê Xwedê. Hinek dibêje ev bandor kiriye. Walla hevê bandorê zehf da min. Erê. Em jî piştî wê te dest pê kir te bi xwe re dest pê kir. Xwedê çawa mame Evdilê Koçer got me ji banda Xwedê ez min teyîba xwe davêt milê xwe û ez diçûm. Te dî çadirê mesele vayê mihacirê evê ew zehf keyfçî ne kilam va wiha bûn. Ez ê biçûwa nav çadirê wa Xwedê wekîl e. Wê bigota tu bi xêr hatî zehf jî qedir didane min. Û wê teyîbê xwe baniya û min ê ji xwe re biketa nav min ê seçmîş kira û ji xwe re ji kilam jê bigirta. Ez dihatim ji xwe vî kere zemanê ez gênc bûm wellehî te yek kilam li ba min bigota yek carê ne hewce bû tu du cara bêjî. Mejî de dirûnişt. Derhal. Ama îro 50 carî tu bêjî xwe dest kilamê nagire. Em bijin ev bandora xwe ji çi digire mesela niha dengbêjên me yên berê hemî jî dema ku dirûnên cem te dikarin bi rojan bi ser hevdu mesela kilama bêjin. Ev kilam jî dema tu were hinek sohbet dikî dibêjî carek du cara de ez hîn bûme yanî min girtiye min ji ber girtiye. Min yek carê hîn bûme ne du cara jî. Peki niha mesela çima em bijin niha mextiyar bûne yanî ne ji bona te mesela em bijî wekî dî jî ew hafiza gelek kesa de jî nemaye. Ega ez tiştî birayê xwe re bêjim. Tu ne aşiqê tiştkî bî, tu nikarî wî tiştî tu nagirî, tu ji xwe guhê xwe nadiyê. Belê. Însan gava aşiqê dengbêjiyê be, ew ê were ba apê xwe yê Evdilezîz, wê bê ka bextê Xwedê, ka hinek kilam ji min re bêje ez ji xwe re hildim. Mesele li mala dengbêja kilam digotin, min jî digot, min digot hevalê min e, mesele mala dengbêja mesele weka oqilê ye. Min digot arqadaş awê hûn ê wiha bêjin wiha bêjin diçûn giliyê min dikirin digot nahêlî kilama em kilama bêjin. Te digot ya rast bêjin. Erê kuro birayê min a a çûna vê vê bêje dixeyidîn. Min fehm kir. Peki mamosta em bêjin te behsa mala dengbêja kir. Li Êlihê berî em bêjin ku em bêjin qayûm werin ser şaredariyê hebû bare ew xebat hat meşandin. Ema piştî em bêjin hatina qayûm ve hinek ew xebat we belav bûn. Rastiyek bi vî awayî derket. Qayim hat mala dengbêja ji me standin û em jî rabûn em neçûn. Xwedê gazî me kira jî em nediçûn. Gazî me kirine jî. Em niha dane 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 di gençkoka. Dika mala dengbêjayê me dane di hev gencê xwe çadira. Belê. Te sen kir? Erê. Daniwa Ya rojkê gazî min kirin, min got bira Xwedê hûn mala demê tijî zêr kin, ez nayim ji we re kilama nabê. Yani piştî rastiya min dûr ket. Ya me ya me bû ez ji me sta. Delêlê Fatimê Zozanê bavê te bidare Delaliyê Zozanê bavê te bidare Pezê mala bavê te pir e 7000 e. Girtî Zozanê Evdilezîzê warge bi warge ji wir de nayê xwar e. Ez ê dahakî bixwazim ji Xaliq Rebbê Alemê belkî tê derkeve çar gurê har e. Ji hezara bihêle çar e. Mîvanê mala bavê min bide pêşiya xwe bîne male. Ez ê ji mîvanê xwe re çêkim goştê karika bezê hîtika dayê wemlika sêvê meletê dimsê gezo rûnê kûpika qelya berxikay. Eger pê qayil bû ji xwe pê qayil bû gava pê qayil nebe ez ê jê re serbest bikim kilîta cotê ez ê memika weylo lo. Ax wey lo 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 lo. Elo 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 mîvano heylo ay ay ay. Ax bê weylo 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 weylo. Delêlê Fatimê hatim mala bavê min mîvanek pir ezîz e. Û wê delaliyê hatim mala bavê min mîvanek pir ezîz e. Wey Xweda bi qurbana te me, ez nizanim çi layiq e, çi babet e, çi caiz e. Ez ê jê re çêbikim, goştê karika bezê hîtika dayê wemlika sêvê meletê dimsêke zor rûnê kûpika qeliya berxika. Eger pê qayil bû ji xwe pê qayil bû gava pê qayil nebe ez ê jê re serbest bikim kirîta cotê ez ermemika. Bila ji êvarê hetanî mîla şeveqê ji xwe re pêşa bi pê bilîzin weylo lo. Ax wey lo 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 wey lo lo me Bê ezeriyê hela rawe min mere qaxwe dayê mere qumere oy xay Ey Ax weylê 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 Delêlê Fatimê hatin nava mala xeftane Delalê hatin nava mala xeftane Tu zanî xeftan çi ne wisa? Xeftan bi heft terzane Xeftan bi hozê miyane Xeftan bi kozê berxane Xeftan bi quloçê marane Xeftan bi şîrê teyrane Xeftan bi heft kîsane Pîroz û bimbarik be bila Fatima min xwe bike pê here daweta kikan û milane. Bidî rastî Fatima ma di kalekê rî spiyê bê îman e. Go keçê Fatimê ev xeftanê terzan e. Kitan bela ji fiyeta wî çar qurûş û pênc peran e. Ez êvarê hatim malê, min bala xwe daye Fatima min razaye di se sûretê sor di sêstira dibarîne min got keçê çil canê te qewmî. Got kuro vireko direvîno te digot xeftanê te vêz bê min kiriye bi heft kîsan e. Ev xeftan e liyaqê min e liyaqê harsekî filan e ji xwe re tê da berev bike pars û pirsa malan e. Min got wey lo lo ax wey lo lo wey lo kuro kalê mal di gunda te qomşiyo mal di gunda. Me hewara Xwedê û Şêx Evdilqadir Geylanî belkî te nik bişkê rehan biberda. Law tu ji Xwedê netirsiya. Te dilekî ne 24 dila li ser dilê min û Fatima min xeber da wey lo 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 hey lo. Wekî dî niha em bêjin cihek ku lê hûn li hevdu kom dibîn heye yanî dengbêjên ku. Wela em yanî bixwazin heye mesela Bar Kultur Merkezî. Ew wê derê. Em tu nû odekî te dî çêkiribû xwe de vay dija min dîtiye jî. Ez neçûm hêlê rê jî rûneniştime. Belê. Lê mesela dikan wê dê rûniş xwe re bêj. Ev nû ew ew jî piştî mala dengbêj hat girtin xebat derbas hat girtin ew der wisa ew kir. Wê derê daha zêde em bijin hinek dîtirk dengbêja xweyî derketine weke dî çêbiye. Em êvî dikin yanî saziyên taybetî em bijin dengbêjê me tê de bihewên. Yanî li hev kom bibin, zêde bibin û bikaribin xebatên baştir derêxin. Dengbêjî li ber çavê min bi xwe tiştî pir mezin e. Belê, aye wisa rast. Ez ji te re bibêjim her kes nika dengbêjiyê bike. Erê dengê wa bilind dikin qîr nikarin bêjin. Nizanin. Xwe hîn nakin. Dengbêjî tarîx e, evîn e, hema tu çi bêjî dengbêjiyê de heye. Wellahî carna tirkî dibêjin tirkiya. Ez xwe di nava wê Tirkiyê de dibînim. Ez. Tirkî dibêje, Tirkî dibêje, Tirkîler. Wextê dibêje ez xwe di nava wê de dibînim. Demekî dengbêjî tiştekî pir muhim e. Ama dengbêj zaf jî gune ne. Belê. Em bijîn xwedî derketin kêm. Dengbêj hemî jî feqîr. Rast. Şakiro îro dibêjin Şakiro mesele şayê dengbêja ye. Şakiro birçî bû lê da çû Anadolê li wê derê ji birçiyan mir. Xîzaniyê em jî mir. Rast. Reso wisa. Ev dengbêjê baş in. Zahir wê rojê jî lê geriya. Va çû Aydînê. Her mesele. Yanî bi neçarî em bêjin dengbêjê me hinek jî mecbûr dimînin koçber dibin. Yan jî em bêjin nikarin debara xwe bikin. Ji bo kî ew debar jî pêk nayê nikarin pêk bînin. Bi piranî ev xebat ya da em bêjin ev çanda heyî jî bi hinek nava we de lawaz dibe. Belê. Çimkî dema ku dengbêjek em bêjin pê re moralek, hêzek, quwetek nema nikare bibêje. Vê vê moral hebû ku bikaribe stranê xwe bi dilek rehet bêje dema ku got ji dil bibêje. Aynen wisa. Yani bi serdevî hinek tişt dema hat gotin demek pê de kesên ku em bêje guhdar dikin temaşe dikin jî bandor nabin jî. Aynen wisa. Mamoste hoca ez tiştek dî pirsim. Kerem ke. Te got ez hem strana jî dibêjim ez çîroka jî gelek dizanim. Me jî stranê her stranê tu dixwînî tu çîroka wê dizanî an hinek tu dizanî. Ez ez hinekî naverokê wa zanim. Belê. Û te dî şûyê evînê ez ji birayê xwe re bêjim. Kilama strana evînê mêrik kurik aşiqê qîzikê dibe yaxud qîzik aşiqê kurik dibe. Nadinê didin yekî din. Jê re dibe derd û meraq û mirin. Tê ba dengbêja divê heyra ka ji me re li ser me bêjin. Wisa hatî gotin. Ya evînê û ev e. Erê. Ev kilamê dijî bi Xwedê ev ê ku xelqê me hev kuştine ez zanim. Ev ê ku miletê me bi xwe bi xwe hev kuştiye ez wa kilama jî zanim. Wek şerê eşîran bijî. Wek şerê eşîra, wek şerê bavika. Bavika. Ez ji birayê xwe re bêjim ez nabêjim. Çimkî mesele mezin hemî jî malbatê wa hene. Min fehm kir. Dengbêj mesele yekî dêxe yekî radike Erê. nesbehye. Hinek tu dibêjî ew wê derê de piçek tiştên ne baş derdikevin holê. Dengbêj pere xwariye. Erê. Ez dibêjim aşta pere ji min ser min bêje. Ema mezin dike hevalên piçûk dike. Halbûkî belkî hevalên min ji min mêrtir be jî. Belî nabe. Yani ji bo wê divê rast. Ev yek. İkincisi ye ji birayê xwe re bêjim. Însan heta nebe aşiq nabe tiştekî. Belê. Aşiqê tiştekî ne ku aşa ez baz ê qîza mîza. Erê yanî sonuçta her tiştî de jî vê evîndariyek hebe. Heta binêre. Faqiyê Teyra aşiqê sînemê bû. Feqiyê Teyra. Heta meriv aşiqê digihîje Xwedê jî. Rast. Mem û Zîn, Feqiyê Teyra, Leyl û Mecnûn ev hemî aşiq bûne û gihîştine meqsedê xwe jî yanî meqsedê ku wê dinyayê. Ehlê Xwedê jî binê Melayê Cezerî Cizîrê ye. Belê. Mela aşiqê bûka mîr bû navê wê Selma yê. Aşiqê bûka mîr bû de vêca ji Xwedê re aşiqê Xwedê bû ne haşa Erê em bijî. Micî mic ew bû. Yani daha çok evîndariyek xwedayî. Evîndarekî xwedayî yalnız dengbêj eger bixwaze bibe dengbêj ewlê bibe evîndarê dengbêjiyê. Belê. Wê jê re bibe weka eşqê. Û li gor wê yê. Li gor wê wê were ba te bê bira ha ez qurbana te kelam kê ji me re bêjî. Wextê tu wê kelamê bêjî telefon zaten hemî yê bê tu bavê telefona xwe. Wê here malê du roja sê roj xwe li sêr kê hîn bibe. Kêfim kê. Peki mamosta yê dema niha tê de tu rast e yek û bi hatî. Yê çawa? Yani yek wile hatî cem te rûniştî gotî kaş min re bêje. Na bi Xwedê. Yani tu bijî tu kes ew xwestek hinek naxweyê. Na Xwedê. Ev jî ne kêmasî ye mesela bêjin ji bo civaka me. Pir mezin e. Kêma ne kêmasî bi kêmayî tune. Kêmasî tune. Kêmasî ye. Aynen wisa. Gere meriv ji xwe re tiştekî pir. Çîroka zemanê mesela bavê te dihat çîrokek me digot me guhê xwe dayê heta nîvê şevê yê Rostemê Zal û yê filanê digotin me guhê xwe dayê me ji xwe re digirtin. Ew diçûn vêca me digot ji xelkê re. Wextê meriv aşiqê tiştekî be ji xwe re guhê xwe bidê merivê tiştekî bigire ji xwe re. Min fehm kir mamoste. Eyni wisa. Min bûyî. Belê. Ez ê vê ji te re bêjim qusûrê ne. Na na kerem ke mamoste. Belkî ez zêde jî xeber. Na na na. Ji xwe dixwazim tu Gava dil ew ê dê ji te re got. Îmamê Şafiî şivankî pirsî. Şivanê ber pas. Got şivan got ha. Got kûçik kengê balix dibe. Balixbûn hûn zanin. Belê belê. Got îmam gava nik piyê xwe bilind bike û bimîze hingê balix dibe. Erê erê. Îmam got wellahî dêmekî ev xeber di cihê xwe de ye. 10 sal arayê diçûn 50 heb alim li dora wî rûniştîne nihêrî wî şivanî ji dera hava hat. Dibê wextê Îmamê Şafiî şivan dît bi şikokê çakêtê xwe da da, ço pêşiyê, bejna xwe jê re tewand got mamoste tu bi xêr hatî. We alimê digot Xwedê ji te razî. Got tu Îmamê Şafiî. Û ev şivankî berpaz e, got tu jêrê xwe ditewînî û tu dibê mamoste. Got ew mamosteyê min e, min ji xwe re xeberek jê girtiye. Ez vê ga kilamkê ji te bigirim tu mamostayê min î. Belê. Gerek wisa be. Gelek wisa be. Em tevlî te dibin. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te ya vê bernameyê, sohbetê te, dengê te. Em gelek keyfxweş bûn. Em hêvî dikin temenên hîn bixweştir, emrek hîn bixweştir bibe nasîb, bibe qismet. Em carek dî keyfxweşiya xwe têne ziman mala te ava mamoste. Belê, bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê jî Dengbêje gelek pêja. Dengbêj Ebdulezîzê Koçer anî li ser ekranê we. Em hêvî dikin li gor dilê we be kê ez bawer im li gor dilê we jî bû. Çünkü bi rastî jî hem nîqaşên me em bijin danûstandinên me heman avayî kilamên ku hatîn gotin jî gelek aliyan de aliyê hêstî de em bijin em têr kirin. Heya hefteyek dibînin xweşiyê de. Lo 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 lo. Ax lo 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 ey. Lo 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 ma. Lo lo ey. Bê delal yo bi Xwedê tu ca ji te re nabêjim ku roa tu xirab î. Wele ji te re nabêm ku ro tu xirab î. Le tu siwarî çima peya nabî. Tu ji kêleka min re nabî. Tu ji evrazê devê min têr nabî. Emrê min û te 130 bil dêrizê gunda tu ca dikal nabî lo lo ay xay. Ay ay. Bê lo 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 ey. Delal yo bare zulawikê xwe qazekê ji xwe re li çola binya malê tev rûniştên. Umûd bira me gilî kirine derd û kul û xem û xiyal mereqê dunyayê dunya li kê temamî hiştên. Mirî kevê gozelê narîn ji bona xatirê her du dila di ser nikulê xwe de dipûniştin. Ez destê xwe ji te re li kilamê qedîm li Ulmê Şerîf xim. Miriyê qebran û goristana temam rabûn ji bona dilê rezîl di nava kefenê xwe de li qûn rûniştin. Ay dîlberê hey mala bavê şewitê tawrekê li me da û bawrê çavayê. Bi qinyatê edila bi derba xencerê îro te ez kuştim lo lo ay xay ay. Ay lo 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 ay lo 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 ay Delal yo bar bejna min keçikê zirav dirêj e. Mîna minarek ji minarê Mêrdîna şewidî tezeyê ji xwe re anû lê kirî. Le çiqanî berf û cemeda welatê Serhedê hebû temam hat ji xwe re lê sekinî. Ez destê xwe ji te re li kilamê qedîm li Ulmê Şerîfê gava berê te ket welatê xerîban û xurbetê. Min xatirê te kir nava pişta xwe ya şala ecem. Mînanî giriya mewtê kiriye ber vî dilî lo lo Ax lo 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 Delal yo wele weş te re nabê kuro tu xirabî Tu siwarî çima peya nabî. Tu ji kêleka min re nabî, ji evrazê devê min têr nabî. Emrê min û te 130 bil dêrizê gunda tu kal nabî lo lo ay xay ay.